Hinekî bên li ser tecrûba te yî di vî warî de ku te kir û em li encamê bipirsin çi bû yanî li ser mesela çîrokxwendinê û çûna malan û xwendina çîrokên kurdî. Ez bi xwe Helîm ez dinivîsînim şev û roj û dema ez vegeriyam Sêrtê jî min her dinivîsand û min her lêkolîn dikir di kitêbxane û derên din de ez ji xwe re fikirîm ya min got ez tiştê ez dinivîsînim çima yanî ez ji xwe re dinivîsînim û ez derketim. Wek çawa yek dîn be. Ez derketim min got divê ez van tiştê xwe parve bikim. Parvekirin qesta min yanî ez vêka li Kurdistanê tevlî tevlî gelek panel û konferans û di saziyan û deran de helbet yanî ev jî qîmeteka van heye tiştek baş e. Lê ev min têra min nake. Yanî dilê min bi vê yekê rehet nabe. Min got divê ez bikevim rehê civakê. Divê ez vê van gotinên xwe ên ku min nivîsandine an jî ez bêjim min bi stîlên modern afirandine, divê ez wekî parçeyek agir bixim di malê Kurdan de. Ji ber ku dawiya dawî mîrateya gotinên min dîsa ji malê Kurda dertê. Baş e, ev tu nabîn hinekî çareyeke hinekî xeyalî yî yanî ji bo vê pirsgirêka mezin. Ez Li gor tecrûba xwe te çawa dît? Yanî ev di pratîkê de yek dikare tiştekî yanî tu her malekê çîrokê bixwînî mala din wê bê ev ev ciwamêrhatî vê derê çi? Ji xwe derba pêşî wisa derba pêşî çend mala ji min re wisa got. Dema min deriyê wan xist min got şeva bi xêr ez dixwazim Ji we re çîrokekî bixwînim filan bêvan û ji xwe hin maliyan yanî ez ji vir pir pir silavên xwe ji ji giş sêrtên maliyên din re dişînim. Ji min re gotin ji ber ku niha belkî me guhdarî bikin ji min re gotin ev yanî tu dixwazî çi bixwînî yanî derdê te çi ye ji ber ku tiştekî wisa pir ecêb bû yanî wek dîna min min nihêrîn. Dû re dema min xwend min van çîrokên xwe ên li ser trajediya kurdan min ji wan re xwend. Dema xwend Yanî pir ecêb man û ji min re her dem vêke gotin ka te dîsa kengê werî. Yanî wek berê ji ber ku koçberkirina kurdan berê çawa ku kurd di malên xwe de rûdiniştin çîrok gotin, stran digotin, henek dikirin, xweşî başî ew rih hate bîra wan. Min xwest ez vî rihê ne ku bi çîrokên gelerî ji wan re bixwînim, tişta ku jiyan e Bi stîlên nû, bi hunandina nû, bi tevneke nû. Ê baş e, heger li malekê di dua deha bîstan ev tiştê hanê çêbibe bi awayekî ferdî yanî takekesane ev tiştê hanê bê kirin. Lê ev dikaribe bi çareserkirina yanî vê pirsgirêka mezin ya miletekî, ew miletê ku ji zimanê xwe dûr ketî, ji xwendin û nivîsandina bi zimanê xwe yî dê yanî dûr ketî. Belkî ne çare, lê em tiştekî wisa bifikirin. Niha dengbêjên me em bêjin ya zimanê me ji ber wan di dest de maye, neheliye. Dengbêjên me çi bû? Felsefeya dengbêjtiyê çi bû? Gund bi gund digeriyan, bajar bajar, çiya çiya, çîrokên xwe dixwendin û falan bêvan. Ew qonaxek bû, ew demek bû. Yanî ez bawer dikim niha ew qonax yanî mirovayetiyê kurd jî di nav wa de li pey xwe hiştî. Belê, ew rêyek bû û me ji wan modelên nû girtin, qalibên kurdî girtin danîn ser tevna nû a modern. Me nivîskar û serkêşên kurdan ez bêjim. Divê em jî bikaribin rola wan dengbêjtiya bes roleke modern. Ça roleke modern? Em qala hunerê dikin, qala edebiyatê dikin. Edebiyat ji xwe du sal ava nabe ne wisa? Lê bifikire ku her nivîskarek di bajarekî de ez dizanim ku yanî bi min re belkî gelek tişt çênebe lê belkî kêrî hin tişta jî bê. Tu bêjî çima? Sedema kê ev e. Ez diçim mesela li Sêrtê belkî ez gihîştime 20,000 insan e, 30,000 insan e. Tenê li Sêrtê û derdorên wê. Bifikirin malê ez çûme deh zarok, deh dayîk, nifşê nû. Piştî deh salê dî 20 salê dî ew zarok wê ji xwe re çi bifikirin? Wê bêjin yanî ji hebûna min ne muhîm e. Wê bêjin yek hatibû vira kurdî ji me re dixwend, belkî ew deh salê dî biçe unîversîtê bixwîne ne wisa? Belkî ew çîrokek ji wî re be xem û pê ew jî dilopeke xwe deyne ser. Yanî her bajarî dema ev çêbe û helbet niha organîzeyên kurd te têrê vêkê nakin. Ji ber ku em bêjin niha ferhengê kurdan ji kurd ferhengên mezin ji kurdan re lazim in û gelek tiştên mezin lazim in. Lê niha îktîdara navxweyî bi bi îktîdara kurda bi karên xwe rojane ve mijûl e. Lê pêşeroja vî miletî. Pêşeroja van zarokan meriv nikare bixe di nav hesabên du rojan de. Ji ber ku divê her tov bê reşandin da ku em piştî deh salê di 20 salê dî tiştekî jê wergirin. Lê tu bala xwe nadê hinekî mesele te bi xwe jî nikarîbû bi vî awayê hanê berdewam kiriba û bi vî awayê hanê jî yanî ez bawer dikim em nabên me qala çareserkirinê kir lê awayekî mirov di hêla pratîkê biner ne gelekî yanî mumkin e ji ber ku nivîskar berî her tiştî jî yanî erkê wînî yekem ku nivîseke baş binivîsîne, biafirîne. Lê çûna mala û xwendina ji war û ev, ev dibe bibe karê hinek kes ku mumkin e karê wan tenê çîrokxwendin be. Kesên din jî karin vî karî bikin. Ya rast e vêka em difikirin bi awayekî modern. Em difikirin nivîskarek bikeve mal de wek eshabiyên berê pey gotinekî be wê gotinê bihûne, biterişîne û bixemlîne û xweşik çêke û bixe kitêbekî û temayekî nû, felsefeyekî nû. Belê ev tişt ev tişta divê yanî ev xwestek e û divê wisa jî çêbe. Lê nuqtek dî jî heye îro civaka halê civaka me. Halê civaka me ev e ku li bendê ye. Li bendê ez nabêjim ew civak yê bide ber nivîskaran û ew ê gijî bin tiştên ew mesele ne. Ew civak bi xwe jî ez bawer dikim di halê hazir de belkî ne amade be yanî deriyê xwe ji te re veke ji bo ku li te guhdarî bike. Ji ber ku zarokê wê malê belkî ji zimanê te nema fêm dikin. Ji xwe ji xwe ev problem jî hene. Lê divê mesela ez bi xwe gelek caran jî dema li nav civaka xwe ez dema dipeyivim Bi vê kurdiya xwe ya piçekî standartkirî dema ez dipeyivim, ji xwe gelek caran belkî ji min jî fam nakin. Lê gav bi gav hêdî hêdî. Berê me soranî jî fam nedikir. Lê bi xêra medyayê niha dema ber guhê me dikeve, em kêm zêde fam dikin. Yanî jiyan wisa ne. Dema ku berê xelkê nizanibû kitêb çi ne, nivîs çi ye, çîrok çi ye. Dema kitêb berê pîroz bû ne wisa. Lê civaka me hêdî hêdî de fêr dibe Û êdî dizane filan kes ha kitêba wî ne baş e, ha baş e, tu ha dixwaze tiştê baş biafirîne. Dema nivîskar ji wisa hêdî hêdî divê bielimîne. Yanî ez dizanim psîkolojiya civakê belkî gelek caran têrê neke. An jî nivîskar belkî ji xwe re bifikire bêje ez ji xwe re binivîsînim, ji xwe ez çi jî bikim civak ew nake. Lê dawiya dawî em ji bo civakê dinivîsîn wisa. Lê min ê ev pirs kiriba yanî gelek jê doza rola nivîskaran ya rola rewşenbîran dikin di civakeke ku naxwîne de. Yanî gelo ev doza hanê dozeke bi bingeh e. Yanî ne dozeke pûç e dema tu ji nivîskarekî bixwazî ku xwedî rol be û civaka wî nivîskarî yanî berhemên ku derdikevin bi qenc û xerabên xwe ev berhem nayên xwendin. Yanî di civakeke wiha be nivîskarek dikare xwedî rol be gelo? Na niha civakek mesela civakek gelek tiştên wî jê hatiye dizîniyek ev. A dî ji ber vê psîkolojiyê hez ji mesela dema dema hez ji çîrokên xwe yê gelerî bike civakek, nifşek dê hez ji nivîskarên xwe yên modern jî bike. Noqteyek ev e. Noqteyan dî mesela entelektuelî entelektuelî û entelektuelîzmê ji xwe pirseke giran e. Lê ev jî ez bawer nakim bi nifşeke entelektuel ve ev tişt hal be yanî bi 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 grûbeke hal be. Ji ber ku ev jê re hêja divê 20 salên din, 50 salên din dema gelek grûbên Kurdan ên entelektuelî dema çêbin, niqaşên kultur çêbin, hinek berhemên baş biafirînin, hinek jî xirab, hinek jî ba nîvbaş, dê wisa wisa niqaşên kultur çêbe. Îro rola Musa Anter hê jî di nav civaka me de xurt e ne wisa? Dema navê wî tê guhê meriv an jî cegerxwîn. Sedem ew çi bû? Sedema wê yek, Musa Anter hem dikaribû çîrokekê yekî Fransî jî dizanibû û hem jî dikaribû wê çîroka Fransiya bi zimanê gel ji gel re bêje. Bêyî ku ji tiştekên wê modern, ji tiştekî jê bibe. Bi zimanekê sivik. Yanî ne ku gelek behsa îzma û em zanim olojiyan bike, wekî gel bû û bi zimanekî gelek sivik, bi henekî, bi qerfî û ji ber ku wê psîkolojiya civakê fehm dikir. Lê îro gelek ev xwe de tişt çênebû belkî salek, du sal, sê sal. Lê îro bi hezaran insan hene ne wisa?